Eve xirvebûna wan qutabiyan e ku li êkî deha sala 2016 bi nivîsareka fermî ya Wezareta Perwerdê hatîne wergirtin li Kolîja Perwerde û Binyat bi bê merc û bi kujimê 500 hezar dînaran. Lê piştî derbasbûna pitir ji du mehan li ser wergirtina wan li kolîjê, et niha de ji wan tê xwestin ku nabît ku nimreyê qutabî lê şêstê kêmtir bît û divêt her qutabiyek jî milyonek û 500 hezar dînaran bidetin, eger ne Kerem kete malê. Qutabiyêt kolîcê ne, kolîca perwerde û binyat êvara, dîsa jî sekêt xwendinê, sekêt xwe me dayne 250 hezara 21 11 ev sekeyê hatiye îmzakirin bi wajoya ya jimêryarî li kolîca perwerde û binyat êvaran. Aya çi yasayek yan jî rênmayek yan jî wîjdanek yan jî dînek qebîl diketin qutabiyê zankoyê di mawê du heyva de berdewamiyê bidete xwendinê bi wisa sadeyî Wisa sadeyî bêjrê herre mala xwe. Ev wesleya hatiye çêkirin li 21 11 2016 yanî ev e belgeye ku ev e du heyvin ev e bacet kuliyê jî bi me çêkirî ku ev e du heyvin em ê dewamê dikin resmî. Ji nînokê dibêjin em herna mal. Boçî dibêjin kêmî şêstê em nawelgirîn û para jî dikene milyon nîv. Ev qutabiye jî dibêjîtin, me gaziya xwe gehandiye serokatiya Zankoa Duhok lê ta niha hîç tiştek ji bo me nehatiye kirin. Milyon û nîv jî negotîne me, çi sihbet nedaye. Ev e qayîma min a def'a qistî ye. Min 250 hezarê dayîn, 250 hezarê dimayîn. Ez çêm piştî îmtîhana bidem. Tarîxa def'a qistî jî 24 11 ye, 2016. Min qistê xwe yê day. Min 15 11 muhadareyê tescîl kirî yê tey. Min ê nivêsay 15 11. Yanê ev et bîte du heyf min dewam kirî. Çawa piştî du heyva min dewam kirî şnîka dê bêjine min here mala xwe û dê êkê dî înin dan neşîna min. Ez vî tiştî qet qebîl nakim. Em yê hewlet berdewam dayne ku em li gel daxwaziyên van yên rewayne bi awayî çareyekê wa jî bibîn nebe. Mesela qista jî ser 500 et welgirtin ya biya milyon û nîv eve jî kitabeka nusrawa wezîr bî em bi hewlet berdewam dayne ku bargiraniyê nexîne ser qutabî bi taybet qeyranekan weko vê gavê ya darayî de. Eger li dîfwan rênma û biryara wezaretê bîtin eva nûke de derketî bi gotina van qutabiyan. 180 qutabî ji bi destveînana birwanameya bakaloriyosê bê behr dibin. Yek ji van qutabiyan dibêjîtin li vî zemanî zikê têr haşiyê birsî nîne û her sîkekê bûye bazarek. Bazarê me jî ji 500 hezar dînaran bûye milyonek û 500 hezar dînar. Lewma me divêtin bêjîne aliyên peywendîdar bes e zikê birsî, birsîtir lê nekin. Ebdulsamed Rêkanî, NRT, Duhok.